Em berê xwe bidin Brukselê dîsa Brez Aydar di derbarê hewldanên pedekej bo der ketina pedekej bo der ketina Nemalam ne mir xoş xeyr kişte dîtiya. Xeyr kam işte dîtiya afsundiya heye bênamûso nexweşîta ber bihevdû re heya heyta xwerî li serê min kiro. Çend bûyerê din çêbîn kî Silêmaniyê bi xerabî kir dema derbazê Hewlêrê bî wekî Enqereye. Hevler bu va xilas bune. Kahvin, bu alaqeta jelina. Azizlai afiyet ama.